Belê diyar e piştî rênedan bi evan şofêrên welatên Bakurê Kurdistanê bi rêya deriyê Îbrahîm Xelîl Xabûr derbas bin. Êdî biryar dan Xabûrê Zaxo bibirin û di niha de ku diyar bi sedan şofêr derbas bûne û bi meşê wê rê dikevin û berev deverên Kurdên Bakurê Kurdistanê ve diçin. Em bêne kuştin ji piştî cizîre çû em bêne kuştin ji bo me feyde nake. Em Çi bikinî me şi bere Şine cizîrê va. Em li vê dê zarokê me hemû kuşte me şine bi zarokê xwe va. Em li vê dê me me çi kin. Me me çi kin. Gogo me şine gumrikê berê me dane vê çorê me li vê avê dê. Bila me cî bikujin me çi. ما محکومن ما دولت چگالو هیا خودم jî kişke tek bigeme yani em çima den Kurdan nakin daxwaziya me bila Kurdistan jî vê tişkê biştexile bila dengê xwe bêne çima ji Erdogan re halo qebîl dikin. Hindek nefer hindek nefer layê dîmane. ادام خیر آقا تازه بگم بیر اویدیا بگم و سر و تشتیه و ببینم بابو. هاي.